Niha jî dosya cotkaran û xwepêşandanên ji bo genim ji we re vedikin. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê li bendê bûn ku Rêveberiya Xweser her kîloyek genim bi di navbera 45 heta 50 sentên dolarên Amerîkî de ji wan bikiriya. Lê ji seriya xwe nehate xwarê rêveberî, sentek jî zêde nekir. Li ser 31 sentan, li ser 31 sentên xwe ma. Hemû cotkarên ku ez bi wan re axifîme dibêjin ew ê genimê xwe nefiroşin, wê di hewşa xwe de bihêlin, wê di nava zeviyên xwe de bihêlin. Ji xwe gelek patos derase ji nava zeviyan derneketine. Qezenca wan bi tu awayî di 31 sentan de tune ye, cotkar dibêjin zerar heye. Di demekê de ku cotyarên Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşbînî dikir ku Rêveberiya Xweser nirxê yek kîlograma berhema genim bi bêhtir ji 45 heta 50 sentên Amerîkî diyar bike, lê biryara wê bi 31 sentê derket. Nivîskar û xwediyê zeviyekî çandiniyê ji Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa hin hûrgiliyên vê mijarê kir. Teklîfa dolimê erd li ser muzara kelifî zêdeyî 110, 120 dolarê Emrîkî bi qelem yanî hatî hesibandin. Ev mesrûf giş hatî danîn. Yek jê yanî tekalîfê mazotê Giş ji hur alim kirîn yanî mazota biha kirîn yanî. Yanî sala çûnî bi 43 sinta bû û tona mazotê bi 1700 î bû nediwefand bi milet re. Îro tona mazotê bi 4700 î bi 5000 î kîla genim 31 sint Yanî em minê dikin ji rêveberiya xwe ser gî îade bikin nezerê di vî tiştî de. Ji ber ku milet yanî wilo winda bûn milet yanî. Ka wê çi bo fînim milet re yanî 31 sint 31 sint ne si'rek gi xidmeta gel bike yanî xidmeta vî muzari'î bike. Cotyar daxwazê ji Rêveberiya Xweser dikin ku ji vê biryarê vegere û guherînê di nirxê kirîna genim de bike ji bo bikaribin di çandiniyê de berdewam bin. Yanî her dolimek 120 dolarê Emrîkî hatî dayîn, îro 31 sint ser kîleya genim Yanî qerarek ez bêjim gerek tê vegere û îade bikin neverê tê de ji ber ku milet yanî ew ê wilo winda bibin yanî. Yanî yek ji wan ez im jî yanî min zîraet çêkirî bi rastî bi ser dirûfê ê ewamilê cewî ê çêbûn jî zad zîpik ma zîpik jî lê xist û û gelek tade giyaşt vî zevî genim jî te nas kir çawa tada gelekî giyaşt milet yanî. Em rabin em sarê jî bimrîn li milet jî manayê milet wenda bûn yanî. Çiqas deyn ser vî ser vî genimî çêbûyî li milet yanî. Yanî kêmanî kêmanî 50 sent 50 sint gi heya gi vî muzari'î re biwefîne gi karî bi berdewam bike di zîraetê de. Yana na zîraet wilo ew ê yanî Milet nema dişînin yanî. Yanî gelek alem wê bîrê xwe bigirin yanî ser vê qerarak derket. Rêveberiya Xweser biryar da ku ew ê her yek kîlogram genim bi 31 sentê ji cotyaran bikire, nîşan bi wê yekê jî daye ku tê çûya çandiniyê ji bo her yek kîlogram genim 29 sentên Emrîkî ye. Sala par nirxê yek kîlogramê bi 43 sentan bû. Hikûmeta Sûriyê jî nirxê kirîna her yek kîlogram genim bi 5500 lîreyên Sûrî diyar kiriye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Niyeta cotkarên Dirbêsiyê tune ye ku dawî li xwepêşandanên xwe bînin. Ji 31 sentan nerazî ne. Dibêjin heta ku rêveberî biryara xwe neguhêre wê xwepêşandanên wan jî bi dawî neyên. Desteya Çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê konferanseke rojnamevanî saz kir li Hesekê. Got ew biryara xwe naguhêrin û nirxê her kîloyek genim wê bi 31 sentan bimîne. Sala derbasbûyî her kîloyek genim bi 43 sentan bû, îsal 31 sent in yanî 12 sent kêmtir in. Ev xwepêşandanên Dirbêsiyê ne, li gora ku ez pankartan dixwînim dibêjin ew genimê xwe. Nafiroşin me genimê xwe dibêje bi xwîna xwe av daye em erzan nafiroşin ev hinek dîmenên taybet ji Rûdawê re hatine dîmenên Qamişlo ne xwepêşandana Qamişlo ne hûn dibînin piranî bi erebî pankert hatine nivîsandin El-ihticac cu'an la yahtacul terxîs dibêje em ruxsetê naxwazin birçî ne yanî berdewam dike berdewam dike heta ku biryara rêveberiya xweser tê hilweşandin ev ew xwepêşandanên Qamişlo ne. Hesen Salihe siyasetmedarekî Kurdî naskirî ye, wî jî pankêrtek rakiriye dibêje em 31 sentan naxwazin, dixwazin her kîloyek genim bibe 50 sent ev daxwaza cotkaran e. Wê niha axaftina wî heye em li Hesen Salih siyasetmedarê Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku naskirî ye gudarî bikin. Nama me ji Partiya PYD ye. Ev kombûna me bi roja hemû bajarê Kurdistana Sûriyê, Iraqê, Îraqê ev ji ber ku heye genim gelkî nizm kiriye. Em û em ranabin heta qerar bietile. Em cotkar in û em ji şari'ê nema dirin. Madem em ê herin zarê bişixulin û biteebin û baz bin û rizqê me bi erzanî bi belaşî ji me bê kirî. Em ji xwe bi çavdar min ji ber çêkir. Şerê re nabin heta tehdîl ji vê qerarê bê çêkirin. Zeno ev qerara ya wê tehde gelek li me li me bike û li zarokê me bike, li mustaqbalê me bike, li heyata me bike. Ji bo wilo em dixwazin em şerê mîn tişkî silmî û demokratî ji bo xatirê ev qerar bê edilandin û em bi hêvî ne bê edilandin. Em ne zarokê şer'e ne. Em ne şer'î ne bê xwedî rûştinekî ji xwedî malbat in û xwedî eşîr in û xwedî exlaq in û kitab û nuqat û nav me de hene. Bes welakin daketina şer'ê bû metlebek heq. Fe ew kesê ku bi nerîna zarê şer'ê li vê derketina han dinere, bela bi nerînek hedarîtir lê binere.